Îro Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkayê CENTCOM ragihand ku pêleke nû ya êrişên asmanî yên li ser Îranê bi dawî bûye û pergalên parastina asmanî jî bûne hedef. Îranê jî bersiva êrişan da û wê jî çend êriş li ser hin welatên Kendavê pêk anîn. Ji bilî welatên Kendavê doh bi çend dronan dronên bombebarkirî êrişî parêzgeha Hewlerê ya Başûrê Kurdistanê jî hat kirin. CENTCOM hîn jî êrîşên xwe yên li dijî Îranê ranewestandiye. Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkayê CENTCOM ragihand ku pêleke nû ya êrîşên asmanî yên li ser Îranê bi dawî bûye û pergalên parastina asmanî jî bûne hedef. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku armanca êrîşan lawazkirina şiyana Îranê ya ji bo çêkirina metirsiya li ser keştiyên bazirganiyê yên li Tengava Hurmuzê ye. CENTCOM eşkere kir ku hêzên Amerîkayê navendên fermandariyê, pergalên parastina asmanî, şiyana mûşek, dron û tesîsên çavdêriya qerexan ên li Îranê kirine hedef. CENTCOMê her wiha destnîşan kir ku ji bo lêdana armancên li gelek xalên ku di nav wan de Bender Ebbas jî heye çekên hesas hatine bikaranîn. Fermandariyê behsa operasyoneke din a vê sibehê jî kir. Hat ragihandin ku hêzên Amerîkayê di pêleke êrîşan a ku 90 xulekan ajotiye de li girava Tumba Mezin pergalên parastinê û çeperên mûşekan bombebaran kirine. CENTCOM di rojên dawiyê de li ser hev operasyonan dibe ser binesaziya leşgerî ya Îranê. Washington dibêje, armanca van êrîşan kêmkirina gefên li ser trafîka deryayî ya navneteweyî ya li Tengava Hurmuzê ye. Demên dawiyê aloziya di navbera Amerîka û Îranê de ya li ser Tengava Hurmuzê gurtir dibe. Bi navbeynkariya Pakistanê ji bo çareseriyeke mayinde peymanek hatibû îmzekirin. Lê niha Amerîka û Îran li hev dixin. Duh jî Supaya Pasdarên Îranê ragihand ku wan li Behreyn, Kuweyt û Urdunê êrîşî navendên leşgeriyên Amerîkî kirine. Her wiha diyar kir ku wan bi êrîşeke mûşekî û dronê li baregeha hewayî ya Elî Selam a Kuweytê kombûneke leşgerên Amerîkî û sîstema radarê hedef girtine. Artêşa Urdunê jî îro bi daxuyaniyekê anî ziman ku pergala berevaniya asmanî heşt mûşekên ku ji Îranê ber bi Urdunê ve hatibûn avêtin, xistine xwarê. Di heman demê de duh bi çend dronên bombebarankirî êrîşî parêzgeha Hewlêrê ya Başûrê Kurdistanê jî hat kirin. Di êrîşan de tu zererên canî çênebûn. Li beramberî van êrîşên Îranê li ser hin welatên Kendavê, Hat ragihandin ku Amerîka bi 1.96 milyar dolarî çekan difiroşe Erebistana Siûdiyê. Her wiha wê Kuweyt bi 484 milyon dolarî alav û parçeyên balafirên C-17 ji Amerîkayê bikire. Bi vî şerî re buhayê petrolê tê guhertin. Amerîkayê roja Çarşemê piştî sepandina ducare ya dorpêça deryayî ya li ser benderên Îranê êrîşî pêgehên mûşekan ên Îranê kir. Îranê jî gefên zêdetir li ser tesîsên enerjiyê yên herêmê xwarin û ragihand ku ew li gel Amerîkayê di şerekî man û nemanê de ne. Buhayê petrola Brent 33 sentan ango 0.04% bilind bû û bermîl gihîşt 85.28 dolaran. Di heman demê de buhayê petrola sivik a Teksasê 42 sentan ango 0.5% bilind bû û bermîl gihişt 80.02 dolaran. Her du cureyên petrolê roja Çarşemê nêzîkî 0.3% bilind bûbûn û nêzîkî asta herî bilind a meha borî bûn.